Ekran 3 TV evar baş evara bixêr temaşevanê hêja ez Gulistan Korban bi bername çima îro dîsa em pêşberê we ne bi rojeveke germ îro dîsa em li vê derane wekî hefteyên borî îro dîsa behsa pêvajoyê çareseriyê bikin ji ber ku niha jîro demeke dirêja tê axaftin pêvajoyê çareseriyê lê pêşketinê girîng hene di derbarê vê mijarê de ne ku gavekî hatiye avêtin lê nirxandinên mühîm hene. Erdoğan dibêje Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan dibêje divê di demeke nêzik de yasa bê parlamentoyê û bê erêkirin dibêje. Heman demê de berdevkî AK Partî, berdevkî hikûmetê Ömer Çelik jî di nirxandina xwe de dibêje di demeke nêzik de divê zagon bê parlamentoyê ra bi lez û bez bê erêkirin dibêje. Bê ku parlamento bikev betlanê divê em vê zagonê derbixînin. Yani wekî ku ew nexwediye iktidarê bin nirxandinan dike berdevkî hikûmetê Ömer Çelik. Ji heman demê de ji Dem Partî jî nirxandin hatin. Dem Partî jî bi lez û bez dixwaze ev zagon ji parlamentoyê derbas bibe û geveke yasayî bê avêtin. Di heman demê de Duran Kalkan jî li ser vê mijarê nirxandinan dike îro. Ew jî dibêje azadiya rêberê PKK Abdullah Öcalan sînorameya Sore çizgemeya Sore dibêje divê ew teqez di zagonê de hebe. Di heman demê de van tiştan di qewme van nirxandinan dibe. Lê li aliyekî din jî li siyasetmedarên Kurd cezayên giran tên barandin heman demê de. Siyasetmedarê Kurd Ayşe Gökhan di nava vê hefteyê de 19 sal cezaya girtîgehê lê hate birîn. Di van rojên ku behsa pêvajoya çareseriyê tê kirin, van nirxandinan tê kirin, li siyasetmedareke Kurd cezayê giran hate barîn ji ber vê yekê di nava hiş û xelkê de ev pirse ye. Gelo pêvajo bi rastî heye. Eger hebe ev ceza çima li Kurdan tê birîn. Em ê vê binirxînin bi mêvanê xwe re. Profesör Doktor Cenab Ekincî em bi îro bi hev re cardin û bixîratin. Spas ji batina ve. Nivîskar Patronî cardin û bixîratin. Spas. Em do bi hev re bûn em îro jî bi hev re ne. Spas ji batina ve. Wekî min behs kir yani pêvajoya çareserî em her di rojeva me de ye her germe ji bo me ji ber ku nirxandin her li ser vê mijarê tê kirin îro jî komcivînên partiyan hebûn lê di komcivînan de îro pîr vê mijarê nehata axaftin. Mesela Devlet Bahçeli her komcivîna partiya xwe de vê mijarê dihanît rojevê lê ev du hefteye behsa pêvajoya çareserî nake. Wekî ku karî xelas bûye behsa tu pêvajoya çareserî nake hefteye borî jî behs nekiribû vê hefteyê jî di komcivîna partiya xwe de behsa pêvajoya çareserî nekir di derbarê de nirxandineke nekir ji ber ku heta niha bi nirxandinê xwe radîqal bi nirxandinê xwe dîrokî behsa pêvajoyê dikir û pêvajoyê dabû dest pêkirin ev du hefteyê em tu deng ji wê nayê. Ji bilî wî ji hikûmetê nirxandin hatin berdevkê AK Partî Ömer Çelik nirxandin kirdo wî li ser vê pêvajoyê got divê demeke nêzik de zagon bê parlamento û bê erêkirin bê ku betanê dest pê bike. Yani wekî ku nexwediye hikûmetê ne em muhalefetin li bendina zagon bê û bê erêkirin li ser van agahiyên ku min parve kir wî çi bibêjin birês. Tijmet destpêkirê silavrojê xwe pêşkêşî temaşevanan dikin. Êvar baş her kesî re. Yani vêya rastî êde ji müzakerê dûr dikeve ev pêvajoya û dibe çîroka gur. Yani her nêz dibe hek jî dûr dikeve atmosfera siyasetê mühîm e. Eger li ser çareseriyê ev dîtin hebin û müzakere hebin gerek rewş û jiyana navnetewî û navcivakî jî gorî wê müzakerê sivik bibe hênik bibe û rehet bibe. Li belê berînga te got ki hinek siyasetmedara re 19 sal ceza hatine birîn. Yani pêvajoy û ev encamê hukukî berhev de narin. Yani tereddüt her idare zêde zêde dibin. Gavê bi lezî bê avêtin gerek ew gavana nayê avêtin. Patînajek çê dibin cê xwe disekinî aliqî asêmayî. Bu mesela zagonê çerçeve yasa dibêjin zagoneke çerçeve Kurd biçûk behsa vê zagonê dikin divê demeke nêzik de bê parlamentoyê. Dem Partî bi ısrar dixwaze ev zagon bê parlamento û demeke nêzik de bê ku betanê dest pê bike ji xwe dema parlamento jî hate dirêjkirin Kurd bijî.
به کو بتلان دست به که دبیجن دمک نزدیک به پارلمان و به ریکرن دبیجه جبر کو مهمه لگل ویجی حکومت جی ارید به براوره لگاوک تونه یعنی تنی شروع و نرخاندن هیه برز قربان چارەسەریە پشتگirêka Kurd ne tenê bi Kurdê nav Tirkî girêdayî ne tenê Kurda eleqedar dike biraw em baş zanibin nêzik de şerê Îranê û civîna NATOyê jî pir pir girîng e biryarê wê jî encamê pir pir xurt dibe hebe bide di delheqa rojhilata navîn de û taybetî jî tê de Kurd jî cî digirin hinek xwestikê wan hinin xwestikê dewletê hinin ji alî rolek nû û modelek nû sîstemek nû ava bike wê dema de eger NATO û taybetî jî Amerîka hikûmeta Trump vê sîstema nû vê projeya nû ava bike di wê demê de hinek destê Tirkî daha zêde xurt dibe yanî hewcetiya wê zêde zêde ji pêvajoyê jî namîne destê siyasetmedara jî fireh dibe wext ji hinek alî de pir pir dereng e ama ji alî dewleta de wext ne saetin ne mehin ne salin sed salin projeya gorî sed sala tê çêkirin di vê dema de jî çi gerek bibe ecela Kurda heye sîstem tê ava kirin sîstemek nû tê ava kirin dünya li hev tê civin NATO müttefikê wê li hev kom dibin li Tirkiye wê kom bibin wê biryara bidin Kurd jî dixwaze di vê berînga biryarek bê dan hinek zagon derkevin û vê çareser bibe ka piştî vê tanzîmana piştî vê sîstema cê Kurda di ku debe li başûr wê di ku debin li Îranê rojhilatê wê li ku debin bi rewşa rojavayê çawa bibin û li Tirkî jî Kurdê Tirkî jî wê jiyanek nû wê siyasetek nû çawa ava bibin ev ya hemleyê taktîkin ev hemleyê taktîkin dewlet û siyasetmedarê desthildar gava davêjin li hemberî wê jî li dijî wê jî gerek rewşenbîrî û siyasetmedarê û lîderê Kurdan jî gerek gorî van hemlana taktîk hemlana gava bavêjî civîna NATOyê di heftê vê meha pêşiya me de tîrmehê de li Ankara'yê têcivîn çê dibe di wir de eger projeyek nû ava bibe NATOya biçûk NATOya rojhilata navîn ava bibe wê demê de Kurd di wê NATOyê de cê xwe negirin siyaseta Kurda ev pêşrojê 5 sale wê bi qedrekî mezin wê wenda bikin yani Kurdê siyaseta Kurda pir paşkeve yani cê xwe bîle namîne yani hebûna başûra Kurdistana başûr jî wê tehlîkê debe ji bo vêya hinek wezîfe danin ber başûr gotinin yekîtiya we leşkeriya we demokrasiya we tombarak berînga ji wan re gotibûn adin Mazlûm Abdî li Fransayê li Belçîkayê em ê bên ser wan erê ser vêyayê ser li ser vê binevê pêvajoya ne tenê pêvajoyê vê dîplomasî û muzakere qedera milleta ronî dike zelal dike ji alî pêşa rojê de yani tiştê ana yekemîn de ez tişta dibêjim ev pirsê te hebe an jî yani çaw bizanim duran kakan daxaftina xwe de dibêje di nava devletê de bi devletê re mutabaka ketuneyê di nava devletê de mutabaka ketuneyê dibêje çarçoveyê yasayê hatiye diyarkirin çarçove heye lê gavekê nayê avêtin dibêje yani erê nexşereyek heye bi devletê re hatiye diyarkirin hin tiştê zelalin lê devlet li gel vê nexşereyê jî piçek sekinandiye cê xwe sekinandiye divê li benda hîn tiştayê yani ev tiştine mesela benda civîna piştê civîna NATO bên gav bavêje ya benda hilbijartina ye ya da dixwaze bêhle payîzê vê zagonê armanjê vê ev yani ji ber ku îhtimal heye ku bêhle payîzê jî ji ber ku hêdî wisa ew tev digere
وقت تكتيك تفدقرنها حكومات يعني احتمال هي بشكل تفجر وفي مجاربة لا بايزة حتى كو برلمانتو جاردن ببه متسريد يعني مقالة شر إيراني وناتو برخوة مقال نكر ده حكومتي ده نارينا الدولتي ده دواليتا تنين دجبري تنين يك لبلي قوري شرط ومرجع افدما امتير درباست بن قوري وان شرط ومرجانا ور هي فكري خو و براين خو بروجي خو بقهرن انا او بروجينا انجام هو نزل على بلاكي نزل على veya talog dikin bidebetilin dispêrin meheydin betal dikin ji bo çi ji bo ev sistema NATO'yê ji bo sistema rojhilata navîna dewletê desthildarê xurtê dünyayê hakîmê dünyayê biryara wan zelal bibe ka di delheqa Kurda de çi dibêjin wexta biryara xwe bidin bêjikî em dewletên netew dixwazin wan federasyonê demokrasiyê ji rojhilata navîn ne lazim e divê dema de jî Kurd perçekî dewletê netewin ne perçekî alî demokrasiyê an jî alî federasyonê otonomiyê wê dema pêvajoyê bi hawakî din wê berê xwe biguherînin wê hinek encamê nû derkeve wê hinek biryarê nû bidin li berê wexta NATO bêje li Iraqê, li Sûrî, li rojhilat delheqa Kurda de biryara me evekî Kurd gerek bigêjin hem mafê xwe demokratîk hem mafê xwe otonom mafê xwe federal an jî serbixwe wê dema de Tirkiyeyê di delheqa van pêvajoyê de biryarê nû bidin dijî viya jî dibêjin bendavan civînan ye bendavan civînan ye ka İsrailê tevî vê koma nûya NATO'yê bibe an jî nebin gorî plansaziya İsrail û sekna İsrail jî Tirkiyeyê biryarê xwe biguherin li bende vêyanin li bende vê van civînana van encamê şerin piştî wê veya baş zanibin dewlet tûcarî li dijî hev biryara nadin û dualî tune ye yekalî heye li belê dualî sêalî çaralî jî li dijî siyaset û li dijî muhalifê xwe rûyê xwe diguherin û gorî wan jî gava davêjin carna derdkevin baxçelî dibe em nêze û em ê çê bibin em bêjin çelik derdkeve birêz çelik derdkeve dibe çerçeve amade ye yani vana jî planı û projeyê siyasetin ve vana jî gerê fehm bikin ka çi ye Erdoğan do nirxandina xwe de dibêje em ê gavekê nû davêjin em ê di rojên pêş de xebatên kanûnî têkildarê pêvajoyê de pêşkêşî parlamentoyê bikin û çi destê me tê em ê bikin dibêje di heman demê de Ömer Çelik jî nirxandineke bi vî rengî kir ya wekî ku wan pêvajo nedayê dest pê kirin ew li bendîne zagon bê parlamentoyê karê wan tenê erêkirin e yani wekî ku ew ne karê wan in axaftina wan bi vî şeklî bi vî helwestê ye çima bi xwedî li pêvajoyê dernakevin erê van nirxandinan dikin lê wisa tişek berbiçav xwedî kirin lê xwedî dernakevin û nirxandinên bi vî rengî dikin lê hê jî mesela dibêje divê dinemeke nêz de biravê parlamentoyê nabêje sibê ew bê ya da vî rojê de ew bê em ê bê erê bikin nirxandinên hikûmetê çima bi vî rengê biya we Bele yani civaka Tirkiye û hemû cîranên welatên cîran ê Tirkiye û hemû dinya niha qala vê pêvajoyê dike em jî mijara me jî vê pêvajoyê gava ku em qala vê pêvajoyê dikin tiştê ku heta niha hatine gotin hatine kirin evana mirov kare bêje giring yek diyekê cotmeha 2024 de gava ku Birêz Dewlet Bahçeli çû ber koma demê û bi destê wan girt bû destpêkek ew ji alî civakê ve erênî hate dîtin di 22 mehê de gava ku got bila Birêz Öcal 22 cotmehê de dîsa di dîsa di civîna komê de gava ku axivî got bila Birêz Öcalan bê
parlamentoyê û bax fedû koma civîna demê de بله ew jî jalî civakê ve hate em bêjin pejirandin û erenî hate dîtin. her çıtayı bilind kir Bele, lê niha bele. bêdenge Niha piştî wî bersiva Birêz Öcalan 27 Sibata 2025 de hat. Ew bersiv hemû dinyayê bawakê erenî nêrî. Piştî wî gavên din hatin avêtin. Di em bêjin 5 Gulanê de PKK kongre xwe kom kir, biryar da û biryara feshekirina PKK hat dayîn. Piştî wî 11 Tîrmeyê de çek hatin şewitandin. Piştî wî hemû hêzên çekdar ji bo derveyê welat hatin kişandin yani hatin kişandin derveyê sînor. Evana hemû tamam yani o bi vana vegirê dayî di navberê da jî car caran jî Birêz Erdogan jî digot ku pêvajo em ji pêvajoyê bihêvîne em ê vê pêvajoyê bi encam bikin û eger ev pêvajo bi encam bibe wê herkes ji bo her kesê destkeftiyek be. Herkes wê qazanc bike bi gotina wî. Niha êdî em hatine wê astê ku em hemû civak li benda bersiva aliyê dewletê ne. bele Ji vir sê meberê Birêz Öcalan got ku qonaxa yekemîn bi dawî bû. Qonaxa duyemîn êdî sererastkirina çarçoveya yasayî ye. û civak mal benda vê. Niha hemû beşên civakê siyasetmedar, gel, sazî herkes ji ev dipirse gelo ev çarçoveya yasayî wê kengê bikeve meriyetê û wê di nava vê yasayê de çi hebe. Hîne kes nizane. Yani mesela gel ji rayedarên Partiya Demê, Partiya DBP nava gel de digerin lengê herî giring ê vê pêvajoyê jî îqnakirin û qanehkirina civakê ye. A gele gerek aliyê Partiya Demê jî ji aliyê siyasî ve û ji aliyê bersivdayîna gel û civakê ve xwediyê hinek zanîna ve hinek agahî li cem hebin ku karibe civakê îqna bike. Her wiha aliyê dewletê heta niha ji bo îqnakirin û amadekirina civaka aliyê Tirkiyeyê ku ji bo vê pêvajoyê re amade bike divê bernameyek wan hebe, plansaziyek wan hebe, di nava gel de baxfiya bigota ev heye û em vî tiştê dikin ev ya ji bo siberoja vî welatê ji bo siberoja Tirkiye û hemû gelên ku li Tirkiye dijîn wê destkeftiyan bixwarabîne ji bo naviya gelek bername hebiya. Heta niha ev kêm ji aliyê ev. ev niha di bername de hikûmetê de plansaziya wî de ango taqîma wî de tiştekî Yani tiştek xuya dike, tiştek xuya dike hîn jî tune tenê bigotina tê gotin ku ev pêvajo berdewam e em piştgiriyê û alîkariyê didin vê pêvajoyê em vê pêvajoyê erê dikin û eger ev pêvajo bidawî be encam bibe wê herkes qazanc bike. Ev tê gotin. Hema wê çawa qazanc bike. Em ê yasayê çawa derxin, em ê maf û azadiyên çawa ji van gel û etnisîteyê vî welatê re bînin tiştekî wisa di nava civakê de nexuya ye. Ji bo wî pêwîstî bi zelalkirinê heye. Hinek gavên erenî mejmartin wan gava hemû ji alî civakê ve erê mirov dikare bêje erenî ne heta niha tiştekî ku li pêşiya vê pêvajoyê wek xetmandinek, wek bêhêviyek û wekî ku em bêjin şikestina wisa ji binî ve Şêke divirde hevserokê Koma Dem Partî Sezai Temelî di bername televizyonekê de dibêje hikûmetê xwaze çarçoveya yasayekê biçûk bînî parlamentoyê û bê ku parlamento bike betlanê wî yasayê erê bike lê di navaroka wî çarçoveya yasayê de çi heye em nizane dibêje. Eger ew nizane wê kê zanibe? Belê yani ji xwe di destpêka bernameyê de we jî anî ziman a girîng ev e bersiv li aliyê desthilatê li aliyê rayedarên dewletê kesên pêwendîdar divê wan bersiva van pirsa bidin. Civakê ronî bikin, civakê qaneh bikin.
eğer ku ev bersiv ji aliyê rayedarê devletê ve tune ve li cem tu kesê tune li cem me jî tune wê gavê. Ha ji bona wî wekî me got tiştê ku heta niha hatine gotin erênîne lê binê van gotina nehatine tijî kirin. Pêwistiya van gotina nehatiye kirin. Demek ki ev- dirêje bi vî Ev rengê pirsan di serê civakê de çê dike niha em dizanin yani ji bo ku ev çarçoveya yasayî derkeve bu çend cejnat jimêrin. Cejna Remezanê da gotin piştî cejnê. Cejna Qurbanê hat dîsa gotin piştî cejnê. Piştî wî gotin berî ku meclis bike ve betlaneyê em ê vê yasayê derxin yekê tîrmeyê hat niha dirêjkirin ev jî tiştekî erêniye. Eger meqsed dirêjkirin e pêwîst e ev yasa ji bo kesê pêwendîdar were parvekirin ev agahî herkes zanibe ku di derbarê vê yasayê de hem pêşniyazê xwe bêje hem nerînê xwe ji civakê re bêje. Niha do Birêz Duran Qalqan jî daxuyaniyek wî hebû. Dibêje ku heta niha her wiha hefteyek berê Birêz Murat Qarayêlan jî daxuyaniya wî hebû. Dibêjin ku heta niha ji aliyê dewletê ve di derbarê vê çarçoveya yasayî ve tu tiştek ji me re nehatiye gotin. Tiştek nehatiye parvekirin. Erê em pê dihesin, em dibihîzin ku di nava rayedarên dewletê û Birêz Öcalan de danûstan dinek heye, hevdîtinek heye, müzakeretên kirin. Ji di aliyê çarçoveya yasayî de jî agahî diçin tên. Lê ji me re tiştek nehatiye, me re tiştek nehatiye parvekirin. Dibêjin beriya mehekî ku bi Öcalan Abdullah Öcalan hevdîtinê hatibû kirin, di wê hevdîtinê de dibêjin Öcalan çarçoveya yasayekî pêşkeş kiriye, pêşniyar kiriye. Belê. Yani dibe ku divê çarşove yasayê de ji wan tişt hebin tune bin nayê zanîn lê Duran Kalkan jî dibe haya me jî tune yani çi tê de cî dikir em jî nizanin. Yani di navber hikûmetê û Öcalan de çarşove yasatiye diyar kirin gelo biya we. Ango Dem Partî ji ber ku dibêje çarşove yasa çi tê de em nizanin. Niha divê çarçoveya Kî rahat diyar yasayî çarçoveya a ku Birêz Öcalan pêşkêşî aliyê desthilatê kiriye. Divê derê de mesela eger ku daxuyanî ji aliyê rayedarên dewletê ve bê dayîn bêjin ku divê çarçoveya yasayî de em bêjin 10 xal hene. Qala 8 xala tê kirin. Lê îro mesela ev Niha ser sê şar xala disekirin. pêşniyaz kanûna ku hatiye dayîn qala sî em bêjin kanûna tê kirin. Lê wan kanûna hîn jî ji aliyê maf û azadî û vê pêvajoyê ve girêdayî tiştekî şember naxuyaye. Ew ku di serê civakê de serê gel de pirsê çê dike ev e. Ji bona wî ev pêşniyaza ku ji aliyê Birêz Öcalan ve hatiye kirin. Aliyê dewletê ku bigota ji aliyê Birêz Öcalan ve ev pêşniyaz hatine kirin. Em jî li ser vana difikirin 10 xal ji me re hatine ragandin ji vana 8 xalê wî dibe lê di sê xalê wî jî dibe ku em ser bifikirin ku wisa bêjin di nava civakê de wê hêviyekî zindî bibe. Lê tiştekî wisa tune bersiv tune ew tune. Dikare xuzagonekî pêşkêşî parlamentoyê bike erê bike yani tasariyeke amade bike erê çarşove yasa lê li gor xwe amade bike û erê bike. İhtimala wî tiştê em ji Ez viya bêjim li gor vê pêvajoyê eger ku ji vê pêvajoyê ve neve ji vê pêvajoyê re neve bersiv pêncî zagona jî biguherîne dîsa jî ti feyda wî ji vê pêvajoyê re vê pêvajoyê pêş naxe. Divê guherîna yasayî a ku bê çêkirin bersiva vê pêvajoyê be. û gel jî bi wî awayî bije aha bersiv ev e û qanihebûnek baweriyek bi civakê re çê bibe. Wî jî fikirim Birêz Cenab yani wek me goya gelo hikûmet di serî taqîmek din heye erê em behsa em bêjin ji aliyê siyaseta Kurd dibêje demek nêzîkî bînin parlamentoyê zagonê erê bikin derbas bikin vê îşê taloq nekin ji ber ku saboteyê re vekiriye ev kar dibe bi lez û bez divê çareser be ev mijar. Li gel van nirxandinan gelo di serê hikûmetê de ango serê dewletê de taqvimeke din heye li gor wî taqvimê ango liv û tevger heye biya we. Yani enek tişteyê
تێ گوتن هەنێک تشتەی نایگوتن محقق di serê dewletê de ev giraniya wan ji ber wî ye حکوومەتê de hinek tişt henin pîlan û proje henin lê belê em li hêla xwe bifikirin yanî dîplomasî û muzakere ew jî hinek riyê tekoşînê wexta mere bicîbînin şert û merciyê bicîbînin mesele serokê Meclisa İranê daxuyanak diya got dîplomasî û muzakere tune ba Lübnanê dibin xwînê dibima ji bo pêşerojiyê Lübnanê em Lübnanê xelas bikin em dîplomasî muzakere bi çavê tekoşînekê em lê dinerin û em vî hawî li ser disekinin bê vêya ne dualîta sehayê û meydanê jî ne dijberî hevin jî yanî rastiya realîtayê sehayê û realîta dîplomasiyê bi hev re berdewam dikin. Îro bi rastî me re bêjin bi fermî, bi siyasetî, bi civakî milletê Kurd Öcalan, Birêz Öcalan rêber qebûl kiriye, serok qebûl kiriye û ev pêvajoya jî bi wî dest pê bûye, bi biryara wî dest pê bûye, bi qebûla wî dest pê bûye. Şertê tê de ew dewlet hevdû daxivin li ser çerçevayê, li ser yasayê, li ser zagona dixabitin. Bi rastî ev pêvajoya ji alî Birêz Öcalan de em bêjin qedeme qedeme wê ronî bibin û bê avakirin. Piştî van biryarana bêdan û Öcalan jî li ser wê qebûl bibe, îkna bibin, şertê dayî berwan ew şertana bê qebûlkirin, wê demê de hinek tiştê hîn jî zelal bibin. Îro tiştna em dibêjin û tiştê em dikin wer heye zerarê bide vê pêvajoya vê daxuyana Birêz Öcalan û dewletê di nav hev de mere nizanin mere çi bêje, mere nizanin mere çi bike, wer heye mere tişkî şaşî bike, tişkî ji hedê mere zêde bin û mere vê pêvajoya zerarekê bide, an jî tişkî li dijî civakiyê, li dijî millet mere bêje millet pê bihêşin. Tiştê ez îro ez akademisyenekim, ez dixwazim çi bijî, çerçeve çi bijî. Dixwaze zagonek be, dixwaze du zagon be. Çi bi? Îro Birêz Öcalan çi dayî berwan? Çi xwestiye ji meclîsê xwestika wî çi ki bîne cî biran vêya bibînin, biran bibînin. O dur em bêjin erêyana em fikrê xwe ser re bêjin. Yani tiştê Öcalan qebûl bikin, o tiştê siyaset qebûl bike, o tiştê civakî qebûl bike, wer hey ji hev re pir pir cuda bin. Îro xwestikê millet pir pir zêde ye. Öcalan gotiye di vê dema de hinek tişt em behsa wan nakin. Dibe ku di navbera hikûmet û Öcalan de ji bo çarşoveyê yasayî levkirinek hebe yan tune biya we heye? Çarçavak bê meclîsê pêşkeş kiriye. Çarçavak bê meclîsê bê biryara Öcalan ne mümkün e. Nayê. Yani bê eger çarçavak were di ser çarçavayê mutlaka karara Öcalan tê de heye. Yani wexta Öcalan bêjî ki Birêz Öcalan bêje evê çerçeva ez qebûl nakim, vê çerçeva ne gorî şert û mercê destpêka pêvajoyê me hev re em axivîne me em ser sekinîne evana wan tije nakin. Vana ne gorî pêvajoya me ye wê demê de ne mümkün e bê meclîsê. Eger zagonek yasak bê meclîsê û partiya dem jî bêje em li ser vê zagona, ser vê yasayê em jî erênî qebûl dikin û millet jî ji vî alî de îkna bibe, wê demê de her tiştê zelal bibin. O tişkî dijî. Yani îro Şimdi Dem Parti nirxandinê wî daxwaz û talep dike. Yani dibe Di alî zeman de. van xalan divê tê de hebe. Yani ew jî nizane ku di nav de çi Tamam, heye. tamam Birêz Korban. Ez jî milletim, ez jî gelim. Ez jî dibêjim ki perwerdehiya zimanê Kurdî tune be. Zimanê Kurdî nebe zimanê fermî.
د قانون اساسی ده بنگهی ده ناو کردا تی تنبه o kayımti zagona kayımti jorte rane bu irada milleti Kürde hilbijartine neser vazife az ikna nabım ödemi tuhazı çiz zagona bin az ikna nabım öçağı yani ikna buna min o ikna buna siyaseta meclise deme o ikna buna Brej Öcalan jev cüdaye henek tişteyi دوی دماده بلز gerek beci henek bir yar jihenin gav be gav beci iro lehvditina çareseriye ay yekemin seknandına pevçunu o tudu tujiye kuştune Haleki gelek. xunj her kandına xune bir seknandın çekdani jbo veya jbo despekave eve lebele de despek hede merek gave si emin çaremin be avetin de dem de zaman de peşaroje de be avetin merej iro da bakın kale meclise zagona ve de ne de sildar siyaset medar o ne dem parti ne tükas nikar veya pişgirtiyayı bakın o binin meclise ol serbesakının çünkü elbijartinek peşiyeyi evci gerek sarokomar jit xazı la karşı eri İşte veya bejin gerek çarşıve yasayda da bejin yani çend xalên ku te axaftin bi vî rengî her çend hikûmet bilêv nekir bijî dibêjin azadiya Öcalan divê te de cih bigire û hebe dibêjin ji ber ku mafê û mutê dibêjin başiyê bilêv kiribû di parlamento da anî tu bu ziman û got bira Öcalan vê mafê xwe bikar bîne divê azadiya Öcalan zagon de cih bigire divê çarşıve yasayê de ve gera geriliya nava welat ev mijarek serekê dibêje di nava vê zagonê de ji bo vê armanca ev zagon te derxistin girtiye ne siyasi ye ne xoş di serê ve benberdan divê zagon de divê hebe û Kurdên li diasporaya ku cezalon hatina birîn nikar vegerin welêt divê zagonê de ew jî hebe zagon ji bo wan jî derbekeve ku vegerin divê zagonat vanayê tune be çima wê tune Nixadirin bi vî rengerin divê ev hebin lê hikûmet bi rastî di zagonaya ku derbex bînin parlamento de van tiştan wê cî bigire cî nagire eşter bêjim cî nagire zagonê zagonê şo derbekeve bine veya kabul bikin ev pêvajoya çareserî ne tişkî mehkê du mahasê mihat bêjî ev pêvajoyek bi demê re girêdayê salek du sal sê sal wê berdewam bike û ne gorî hikûmetayî jî gorî dewletê ye a yekemîn çi ye a yekemîn şert û mercê Öcalan berfireh bibin ji bo xebatê wî û ji bo sekreteriya wî û ji bo hevdîtin û çapemeniye û millet û çûn û hatina wê ji alî wê de gerek azadiya firehî ava bibe veya yekemîn şertê wê a du da bê qeyd û şert gerîla çekê xwe dînin kuştin û pevçûn çê nebin vana her du yek bûyên a du da jî şertê Öcalan bêjî şertê Öcalan jî cihî fireh bibin sekreteryayî bişoxile piştî sekreteriya bişoxile piştî hevdîtin çê bibin piştî îja wê çaxê henek xalêdinê bê holê yani divê xala ku navî çarşove yasaya ku bê parlamentoyê sadece wê çi cê bigirtê da tenê di ser şert û o jiyana Öcalan de Birêz Öcalan de di ji alî wî de wê bê guherandin henek yasayê ji alî wî de were ez vê dibêjim ji alî din de xalêdinê wê herin mehêdin meha îlonê mehêdin gav bi gav wê her here van zagonana gorî hevdîtin û o gorî têkiliyê wan o gorî axaftinê wan o gorî gav bi gav vanayê bê guherandin sistem li ser vî hawî ava bûye sistem li ser ne em bêjin çerçevakê evê vêya bike evê vêya bike evê vêya bike Kurdê vêya bike devletê vêya bike tişkîwanî tuneyî tişkîwanî tuneyî bine siyaseta Kurdî de şaşiye ye evan tiştane şertê evî xalê tu dibêjin ne xalê îro bêncî yani xalê îro ez dibêjim ê di zîndana de tevî Birêz Öcalan wê berfirehî alî wan de çê bibe a yekemîn de o sekreterî o cê Öcalan dilê dijî wê bê guherandin vegera geriliyan nava welêt a du dadê wê a du dadê ana a zîndanê de o bê gorî şertê Öcalan wê bê guherandin di gava du dadê jî lê ev zagon ji bo wî derdikeve yani ji ev zagon ji bo kesê ku çek berdane ji bo veger nava welêt yani ev divê nihade bine divê mihade di van rojana de ev veya biryar nadin û nayê meclîsê jî wer heye van zagonê hûn dibêjin bi quwet û bi alî gerîla û alî çekdanîn û bi tûmî qedandin û qetandinê
Ve bu arayı min pişti el bijartine jiyim. Em nizanin. بريزر فاتون شو تفكرن؟ يعني احتمال هي كود زاغون ده تاني خالك هبه وفجرا جيرلاند في زاغون ده تنا باحتمال هي كنت تشتكوا صبيك به حكومة تشتكوا صبيك بينانجو نها زاغونن که دوان دا گوهرتن به چکرن اونا دبک yani dınava deme de car bicar usa ev bibin agring eve yani aşti de nava civake da pekti de nava dile civake da pekti bu kanunan pek nay gerek beri civak uya ere bike dile civake nava dile civake rune ev tişte kuçe dibin guhertine kuçe dibin piştevi bizagona jî ev ya edi fermiyet bikeve meriyete yani a giring eve ji bona wî tim tê gotin yani gotinekê ku di nava em bêjin divan pêvajoyê bi vî rengî de mînakên ku li cîhanê çêbûne evana berê di nav civakê de gerek qebûlê bibîne yani qebûl niha civak jê haydar nîne agahiya civakê jê tune lê tenê bi qanûnan jî ew çê nabe wê çi hebe ji xwe ji destpêkê heta niha û di hemû hevdîtin û mînakê ku heta niha çêbûne de alî gerek xwedî şert û mercên wek hev bin yani aliyek hemû rayedarên dewletê bi dehan wezaret û sekreteriya ew xwes em bêjin bi awakî bi şêr û mişêwire sekreteriyeke xurt û Birêz Öcalan jî li giravekê gava dilê dewletê bixwaze wê destûrê bide wê heyet here pêre hevdîtin bike û dilê wê nexwaze jî wê navber bide mehekî dimese mehekî derbas bû yani vê pêvajoyê herkes dibêje ji xwe ji ber civîna NATOyê parlamento heftekê jî wê navber bide aliyê dewletê eger hefteya piş wî dernekeve ji xwe bele bele aliyê dewletê jî carcaran dibêje lê aliyên em bêjin siyaseta Kurd dibêje ku ev pêvajoyek nazik e pêvajoyek hesas e pêwîst e demek beriya demekê ev gavên ku bên avêtin rihetiyek di nava civakê de çê bike ku êdî bila ji rê li ber em bêjin nêrînên neyînî û aliyê provokasyona jî rê veregirtin ya jî aliyê dewletê ve jî aliyê ku hêna em bêjin di dilê xwe de vî pêvajoyê qebûl nekirine îtiraz dikin û em دوی درې د جی او جی هیویا خو ببرن ها بریار هاتیه داین دولت gerek وان قانه بکه علی دولت وان قانه بکه لی او جی ادی زانبن کو پیواجو یک هه هولدان وان ام بجن پروواخه کرن او خرا کرنا و او جی هبه gerek ادی دف جوان هولدان خو بردن اویا جی به ام بجن آگاهیین که در دربار نواروک قانونان دوره داین اویا وکاربه وانجی راحت بکه اری راست دیویژن yani herkes ve kazancı bike herkes ve naha brez ikinci jigot pevajo ek dest pekir çek hatın danin xuyun hat seknandın naha mirin kuştun tine dilê kesê naşewite ev tamam baş e lêbelê aştî tenê biçekdana a giring qebûlkirina xuşk û biratiye heve di şert û mercê wek hev de jiyan e yani tenê çek hatiye danîn bîst mehe çek hat danîn xalekî gelekî mühim e yani ciyê ku şer û pevçûnê be çek biaxive riya xaftinê namîne riya siyasetê namîne belê ew rê vekiriye ew rehetî çêbiye ew rehetî çêbiye lêbelê a giring ev e gerek baweriyek nav civakê de hebe ku êdî ew qenaet ew bawerî çê bibe ku di şert û mercê wek hev de êdî jiyanek pêkan e ne wisa yani tamam a esil di destpêkê de çekdanî ne lêberê bi çekdanînê biyek alî nameşe gerek her du alî hemû alî bi hev re vê pêvajoyê hem di kuraya dilê xwe de qebûl bikin û hem jî xwedî şert û mercê wek hev bin
Yani ana megot yani de 24 gulane da hev diten çe bu. İro 23 Hazirane mek kadiya. Nefsa mek derbas bu. Tu haberek mesela grave brezo jalantne. Tu aga tu peyameki ko civake rahat bike pevajoji heneki embejin وها وكي سركفتي وامبيشن وان خطريه كو حتى نهاد دل جوا كده انا وانا برالي بك پیامتنه آگاهیتنه جبنا ویجی گرک شرط و مرجن برز اکیجی گفت اره راسته داخوازا گلی کرجی داخوازا سیاست کرجی اوه دست بکه دا پیوست برز جلان جمافه هیویه سود ور بگره وان شرط و مرجوی بگوهرن دکاربه هر وقت تکلید به هر کسی را دینه به جوات را دینه به روزنامه وان را دینه به اکادمیسیان را دینه به زانستان را دینه نه دست بیکا وی پیواجوی حتی نه بصدام به هزاران اکادمیسیانان امبیجن خودی خلاتا نوبل هر وها زانست هر روز داخویانی دن که دویژن ام پشتگیری دن آلیکاری دن و پیواجویا برزو جلان دایا دست بکرن لی برزو جلان حتی نها یک تکلیه کی بوان کسار دانانیه دانستندن چه نبیه پیوسته اف چه برز باش تیلی دا خفتنا خود گوتو بود کمجوری ده گوتو بود دما و پیواجو دا دست بکرن گوبرا اجالان در که پارلمانتوی مافی هیویه بکاربینه و پارلمانتوی و باخ ولی ویدرا گو شخو پیواجو پشتوی دست بکر نها بحثا ویتشتین ناکه لی عالیه کرد خوازن سیاست کرد خوازن ما فی هیویه دوی زاگونه ده هبه راست هبه و وی پیواجو پشتی اصلی اجلام بریوه بچه هیدی بچه وند بیجن پیوستی بزاگونه وند بیجن زاگونه تن اف مجارجی هبه دبه گلو وزارت داده نکار تنه به قانونه کی یعنی تشتکه کو بگو هرینه و ما فی هیویه بده اجلام پیوستی بزاگونه که هیه گرچه ام جه پارازر کی پرسن چیتره لی بلکه اونجا مجاری سر وقت ویا نیشه کاری پارازری ویا کاری ملت گشیه کی فکری و رمانی وان هبن هر کس کار در حق ویا yani پیوستی چارچوب یاسا که دین ازوید بیجم جبوکو و مجاری بین پارلمان تنی اگر اف خال مثلا تکنیکیه اوه تکنیکی حقوق ناس کارن پارازر بینن ortaya به ev خالی و هب ev yazıda bir viyat kim be fakat tıkazım tişki beşim ana hep pevajoya pevajoj ali yak aşiti heyim ne var aşiti fıkra millet fıkra civaki fıkra jikani fıkra frehiye aşiti fıkra aşiti yani huzur داخوازه به کشتن به هر کاندنا خوینه هر کس مال خوده به پفچون کار خو ایشی خوده بدم مالبات خوده به ویا فکره که ویا باوربونا ویا به صمیمیت انسانه ادو دا تشتی تکنیکی هنه تشتی تکنیکی چی وقت نگوتا زاگونه در کون کا انسان حوجیا پیوسته وان زاگونانا دکن گرتی هنن انسان سری چیا هنن بچکداری هنن وان انسانانه چاوا وگرن گوری وان زاگونا ده تکنیک ده گوهراندن اساسیا جی ev پیواژویا مخاطب ویل عالی دولته ول عالی کردا کی ev مخاطبیت وان دو عالی کی مذاکره دکن و دیپلماسی کی بردخن مذاکره خودی مذاکره محتابه بلی برزو جلانه تگویا پیام و آگاهی جتونی پیام و آگاهی اگر تونه بن اگر آستنگیا کبل سر آخافتن و دویتینا برزو جلان هبن راحت فيها جلان با پارزری حکن تین پیر داخفن بیج از بواره قد بردکم به مذاکره به شکلی بردام نابه ادبرم دستیوی دیگه ایرو هنک وظیفه هنن ام بکن تبکن ملت بکش هر کسی جهب جدایه یک جه آستا سره جه ام بیجن پیرامیدا سر öcalane او بوان ره مذاکره دکن مذاکره چیه çerçeve çareseriye kademe او belli dikin kadema yekamin sekna
çekdariye bu. Ha sekenandın sekini. İro çek heye. İro tekandın heye. İro kuştun heye na. Za kandil jî dibêje. Me çeke me sekenandî ji vê roja şun de jî. Em dest vê siyaseta çekdariye nakin. Biryara xwe dane. Newsayî. Adu da li ser zagonê zîndana û milletê bi çek danîn vegerin malê wana jî Dem Partiyê li ser xebatê bikin. Ka zagona bi çi şeklî amade bikin ew jî xebatê wan in. Asisya a tê ser millet gel. Gel jî gerek bi partiyê û bi müzakereye xwediyê müzakereye re bawer be, bawerî hebe. Bawerî çi ye? Bêjî li dijî îrada me, li dijî berjewendê me, li dijî pêşerojê me, li dijî milletê me biryarên tu jî naydanîn. Em ê bê parastin di masê de em ê bê parastin. Mafê me di masê de wê bê parastin veya bawerî hebin. Ji alî baweriyê de ezim tu ye. Em bêjin akademisyenin, rewşenbîrin. Vanayê bi civakiyek biaxivin, bi wan re bêjin. Ev berferî ser mijarê nirxandin bikin. Erê. Em behnokek bidin li vê derê. Tamam. Dibe. Tamam baş. Ve temaşevanê hêja bernameya çima berdewam dike nirxandinê me kûr û dûr e û girîng e lê piştî navberekê Kurd em ê cardin vê dera bin pêvajoya çareserî ber bi ku ve diçe kî çi got derbarê wî de em ê cardin nirxandinê xwe bidomînin piştî navberekê Kurd em ê cardin vê dera bin.